Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamoste Ednan Mistefa Endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ta ku bi xwe bêhtir bi hûrgulî behsa binpêkirinên dermaf welatiyan de û bi taybetî baca li ser demsala zeytûna hatî danîn. Mamoste Mistefa dembaş beriya hemû tiştekî. Mamoste Ednan bibûre. Yanî eger em bên hevdem li gel destpêkirina demsala zeytûnan grûpên çekdarên li Efrînê dimînin bi çi şêweyekî teamulê li gel xelkê dikin, bi çi rengî ew dar kontrol kirine û bacer ser wan deynin. Rêz û silav ji te re û her wiha ji karmendê di arkê re û ji te guhdarên hêja re. Gelek spas. Bi rastî herdem wextê zeytûna, demê zeytûna ev kar tê kirin lê îsal bi cûrekî zêde hatiye kirin. Yek, ev kesê li dervayî Efrînê wekalet dabîn merovê xwe ji wan re mal û milkê wan radikirin dadanîn yan diçinîn hemî dest dan ser. Yê piraniya dest dan ser. Yê dudiyê tiştê hîsal çêbûye camêra kaxetik derxistin gotin ev zeytûnê xwe zû neçinin ji ber berhemê zeytûnê eger bikemilê zeytê wê zêde dibe. Lê mixabin dizî çêbû berî alem biçinê li sûka Cindirêsê zeytûn dihatin firotan û yê dikirîn tucarin xas ji terefê wan de hatine teyînkirin dibê ewana bikirin wana dikirîn bes wana kesî xêrî wan nedikirîn. Tiştê îsal zêde kirine, îro li cem ez cûren zeytûne hene navê wê zeytûne xelûn e. Ewana zû tên çinîn bi şînî tên firotan. Baş danê ser wan jî her yekî 5% ji wê zeytûnê hişîn ew ê werbigirin. Yanî yê bibe nesîbê wan. Yê din ê hesal teze derxistine ev kargehên ew em bi Efrînî dibên mesere kargeh ew ê zeyt çê dikirin Wana yê kevn îş dikin 250 dolarî dibê bidin heta îş bikê. Yê teze dirust kirine tedî eşyayê wan pir hatibî dizîn pirik ji kar ketibîn teze dirust kirin yê wana dibê 800 dolar bidê heta kar bikê. Yê din tiştê çê dibê anihan li Efrînê tedî ê herin berîgî emniyê ê biseclînin em bi çar parçe milkî te hene zeytûn dehin elmuhim serî parçe Wê 20 lêre Tirkî bidê emniyê. Êcar ê herê lijnê iqtisadiyê. Lijnê iqtisadiyê jî ne bi parça ye, ewa jî bi donim e. Serî donimê em bê 100 donimî te heye, tê 200 leyre bidê wan jî. Serî donimê du leyre ne. Tiştê din mekbez hatine temikirin piraniyê mekbeza zêdeyî tenekak zeyt nedin cotarî. Yanî zeytûnê ça bi rastî li cem me du teneke zeyt jê tên. Ji çiwalê zeytûna du teneke tên. Êcar dibê dibê hûn her yekî çiwalekî bidinê. Ew tenekok zeyt bidinê. Serî çiwal tenekok zeyt bidinê û hew. Yê din yanî ew jî herê ji wan re ede bacê dîdinin. Bace ev xêrî dest dane ser mal û milkê xelkê ev ê kesê li dervayî Efrînê. Li her gundekî. Mamoste Ednan vê dirê bes dixwazim tu yê bidê xuyakirin. Bo nimûne eger hat û welatiyekî Kurd li Efrînê em bêjin 500 darê zeytûna li cem heye. Yanî çiqas eger mûsimê xurakê demsala xwe wê çiqas bacê bidê û çiqas jê re bimênê? Ê wela wextê tike bi rastî ew bike mesele tişt jê re namîne yana yumkin bi xesaret jî derkeve. Îro eger 500 darê deştê bê mumkîn e ta 300 çewal were. 300 çewal yanî dûr 300 teneke zeyt gerek were. Bes wextê ev bacê jê distînin ji ber ev mûsim ya du sala ye ne mûsima salkê du sala lê xizmet kirî heta ev sal em bên dema xwe bê û barhilgirê. Ê mesrûfê du sala têxe darê zeytûnê û ev nisba wana jê dibin bi rastî ya ser bi ser derdikeve ya jî bi zirarê derdikeve. Ekîd darê di qiraca bi zirarê derdikeve darê li çiya ji ber her 20 çi darî çiwalik zeytûn jê netê. Yani bi zirar e. Darê li qiraca bi zirar e. Îcar bace yani bi cure cure dînan e. Mamoste Adnan ev bacên grûpên çekdar li kîjan navçê bêhtir in yani û muhaseba tê kirin yan ne? Ji ber ber yan ha ew kesê ku binpêkirin dikirin dermafê em bêjin demsalê zeytûne dermafê cotkaran de core sizadanek hebû sinûrek jê re hebû niha bi çi rengî ye sizadan? Heta bi niha giştek wek li ser hev kom kirîne heta bi niha ti siza tune ye û bi xwedê ne kesek girtine û ne kesek derkirine û baca li her derekê heye. Berê me digot çi ye Ebû Emşat niha mabeta ji Ebû Emşat xerabtir bûye û nahiya Reco ji Emşat xerabtir bûye. Yanî her derekê ji derê din xirabtir bûye gor xwe êd fesîlê wan û ma'l-esef teqrîben yanî roj rojê şîn da derê weda ne pêş da derê. Yanî bace ton bi ton dînane. Êcar li piyê şiyê Emşat çi kiriye? Li nahiya şiyê serî darê 5 dolar danîne, darê deştî, darê çiyayî 2 dolar danîne. Îca temam va darna va va berhemê nade yanî dernaxe serî darê 5 dolara bide ew yê dî jî 2 dolara bide. Yanî li xêrî vê bacê bacak din heye li gunda xistine em bê nahiya mabeta bi zat 50,000 dolar lê xistine û ez bawerim bikim 55,000 yanî we gotine gotine ji gund gund nahiya wek mabet re ke gund ne nahiyê gundê mabeta in û 50,000 jê re hindike dibê zêde bê dibê gotine bila bibe 55 fe niha lijnê iqtisadiyê li mehşera gund rûniştiye her kesek zeytûnê xwe lêke dibê tiştekî jê rake in û ji me metlûb e em 55,000 dolar bidin emniyê qenterê em bên 5,000 e gundê Hisê 7,000 bî berî vê ka daxistin da nexistin nizam li şiyê bûytûnî yanî ende ev bacê din me gî gotine ev baca jî hene îcar hîsal bacak din jî tekra zêde kirine yanî çawa in û baca zêde dibin berê alemê teneket zeytê teneket bûş vala dibirin zeyta xwe têxinê ana dînane ser mekbeza dibê em teneka ji we re bînin hûn ji me bikirin hesren eger hûn kê bi xwe jî bînin 105 hûnê bidin me yanî heta li tenekê bûş dîsa baca dînane ser û tiştê zeytûna jî tedî kahîn çi ket pê re derkeve çi bacekê werin ser nizam lê tiştê mulfit li nezer wek dibin balkêş jî me re dikişîne ana dizî çêbiye dizî tedî alem derê zeytûna gund vala dibin der dibin ji para dikevin malid wan feraqê dikevin yanî wek tencik ewîn dibêjin hinek dibên tencere hinek dibên berûş evenê baqirî hene yê nuhasî ji mala wan didizin kanibin satelayta didizin yanî ev dizî jî çêbûye li Basûtê çêbûye li Ereba çêbûye li Baş e mamosta Adnan vê dirê ez dixwazim mamosta Adnan vê dirê ev hemû bac bi ser welatiyan têne sepandin yanî welatiyên Efrînê bi taybetî cotkarê ku xwedandarê zeytûnan e yanî ku te peywendî bi wan re kiriye gotina wa çi ye ew çi dibêjin ez dixwazim gotina wa jî bizanibim. Wela Mamosta Adnan. Mamosta Adnan eger tê dengê min dibihîzê. Mamosta Adnan. Nizaweka xuyayê peywendî mamosta Adnan re hate birîn. Heta ku peywendî pêr were girtin em ê bike em ê hewl bidin careke di vekirina cemê. Spas ji bo wê mamosta Adnan Mustafa endamê desteya rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye gotin Rabî gelek spas.